Dem baş. Rast. Amade be. Rast. Amade be. Yekîneyên parastina jinan bi nêrîn û damede fermandaran. Sax bin. Çek. Ser bin. Baba şehîdan. Silav bide. Çek ser min. Çek deyne. Cejna Jina Azad roja tekoşîn û berxwedaniyê li serî de navê hemû hevalên amade û şervanên YPJ ji rêhevalê jinê Rêberê Rêberan yê ku diyariya herî mezin bi afirandina fikr û ramanên azadiyê ji bo jinê diyarî kiriye li Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha rêhevalên me yên şehîd û hemû jinên ku di oxira vê dozê û ji bo azadî û wekheviya jinê tekoşîn dan û jiyana xwe ji dest dan, wan bi minnetdarî bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin û vê rojê li tevahî jinên tekoşer pîroz dikin. Û her wiha rêhevalên ku niha li qadên azad li hemû çeperan li ber xwe didin û di nava tekoşînekî bê hempa de nin û hemû jinên tekoşer yên tevahî cîhanê yê ku li hember sîstema desthilatdariyê ji bo azadiya xwe ber xwe didin û tekoşîn didin silav dikin. Elbete va roja bi ked û tekoşîn û berxwedaniyê û bi xwînê hatiye afirandin. Li hember sîstema desthilatdariyê ya 5000 sal jina azad her li ber xwe da û her di nava tekoşînekê de bû. Şexsê YPJ'ê de tevahî Sûriye û Rojhilata Navîn de û li vir berxwedaniya di şexsê Silavan, Bêrîvanan, Rêwan û Arînan, Avesta û Barînan û Jiyan, Roj û Raperînan de ev berxwedanî îro li tevahî cîhanê belav bûye. Tekoşîna ku YJA-Star û YPJ ku da destpêkirin îro bûye hêviyek ji hemû jinên cîhanê re. Li Efxanistanê heta Rojhilat û Îranê di şexsê Jîna Emînî de jina serhildêr û berxwedêr ku bi slogana Jin, Jiyan, Azadî deng veda li tevahî cîhanê de bi pêşengtiya jina azad, bi pêşengtiya jina berxwedêr civak incex dikare azad bibe. Azadbûyîna civakê ax û welat incex dikare were azadkirin. Û ev sîstema desthilatdariyê bi hevgirtina jina azad incex dikare bê hilweşandin. Îro ev felaketa ku li Tirkiye, Bakurê Kurdistan û li Sûriyê hate jiyankirin, ev jî wekî encamekî wê ye elbette. Vê krîza ku tê jiyankirin felaketa wê ji tevahî cîhanê re da diyarkirin ku bi hezaran însan heta bi sedhezaran dibe ku bikêşê jiyana xwe ji dest dan. Elbette ji van krîzan jî ê ku herî zêdetir paya xwe digire jin û zarok in. Ji ber vê jî gerek çemeya tekoşînê hîn daha xurtir û hîn daha bilindtir dike û wekî şervanên û fermandarên YPJ. Em vê dibêjin ku gerekçe hebûna me û tekoşîna me û rêxistinbûyîna me heta ku jinekî bindest hebe, heta ku jinekî rastî destdirêjiyê û îşkenceyê were ew ê vê tekoşîna me bidomîne. Ji ber wê jî bi vê ruhê di bin slogana Jin, Jiyan, Azadî ber û Şoreşa Azadiyê heştê Adarê tekoşîna jinên yê ji bo azadiyê bigeşe armanca xwe. Ser vî esasî di va salê pêşiya me de û ser esasê ku sedsala 21emîn em bikin sedsala jina azad, pêşengtiya jinên azad û berxwedêr de we rê hevalên hêja de ji niha de we tevayî hevala re serkeftin dixwazin û em dibêjin Jin, jiyan, azadî bê serok jiyan nabe. Jin.